Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û girî wî xebatkar bê û li ser çixayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawî. Nozdehê meha Kanûnê ji sala 2016 ha Roja Duşemê piştî nimêja eşayê li mizgefta gundê Qerepêçê ê navçeya Bismil bajarê Amedê em vê dersa he dixwînin ji Qur'ana Pîroz sûretê Hec ayeta 56 a hetanî ayeta 40 û 64 a. 56 û 64. Gelî temaşevana em her tim me dersa xwe li ser Facebookê weşana zindî me dersa xwe dixwin. Lê ji ber ku înterneta me îşev jî tune ye em nikarin li ser weşana zindî li ser înternetê bikin. Em niha di vîdeoyê de em vê dersê qeyd dikin înşallah. Ku Xwe Teala derfetê înternetê ji me kire nesîb, em ê li ser Facebookê jî û li ser YouTubeê jî em ê ji we re biweşînin. Bismillahirrahmanirrahim El mulku yewmeizin lillahi Wê rojê di wê roja qiyametê de mulk Lîllahî ji Xwedê re ye. Yanî di wê rojê de mezinatî û milkiyet ê hemû tiştî ji Xuda re ye. Di wê rojê de yehkumu beynehum wê Xwe Teala hukum di navbera bawermend û kafira de wê bike. Ma di sûretê Fatîhê de jî em dibêjin çi? Malîkî yewmîddîn. Yanî xwediyê roja cezayê ye. Ew roja yewmiddîn, roja cezayê ku roja qiyametê ye. Malikê wê rojê, xweyê wê rojê Xuda ye. Mulk destê wî de ye. Ê wî ye. Malikê heqîqî jî ew e û ê mecazî jî ew e. Li vê dinyayê Dibê niha ev xaniyê kê ye? Xweyê wî xanî kî ye? Dibê wela xweyê wî ez im, filan kes e, bêhvan kes e. Ev ereba kê ye? Xweyê vê erebê kî ye? Xwediyê vê erasê, vê erdî, ê vî filan tiştî dibê ez im. Yanî mulkê heqîqî ê Xuda ye lê mecazî di dinyayê de halê hazir Heya wî sax bê milkê wî ye, destê wî de ye. Lê roja qiyametê Malîk Yewmiddîn, Malîkê roja cezayê ê heqîqî jî û ê mecazî jî hey Xuda ye. Ê piştî ku milk ê wî bê, Yehkumu beynehum wê Xwe Teala di navbera bawermend û kafira de wê hukum bike, wê wa ji hev veqetênê. Ê çawa bike? Fellezîne amenû, ew ê ku îman anîna. Û amilu salîhatî û emelê salîh kiribin ewana fî cennat neîm di wan baxçê xwedî nîmet de ne. Fî cennat neîm di wan cennet û baxçê xwedî nîmet de. Yanî ev qenciya Xwedê ye ku li wan. Yanî Xwe Teala vê cennetê ji qenciya xwe û ji camêriya xwe didê wan. Yanî ne ke mecbûr bê didê wan na ne ji mecbûrî ye. Ne ji bo ku yanî emelê salih kinê dî Xwedê jî mecbûr e bidê wan na Xwe Teala didê ji fezl û kerema xwe û ji camêriya xwe didê wan ji rehma xwe didê wan. Ne weke li vê dinyayê yek îşê yekî dike bi heq piştî ku îşê wî kir lazim e ev jî heqdesta wî bidiyê de em mecbûr e. Êdî yanî me jî me îman anî me emelê salih kir Xweda jî mecbûr e heqê me bidê me cenetê bidê me mecbûriyetek li Xwedê tune ye. Ji fezla xwe ji camêriya xwe ji kerema xwe ji rehma xwe didê me. Êdî ê bawermendê ku îman anîbin û emelê salih kirbin awana fî cennat neîm a di wan baxçê ku en neîm xwedî nimet de ne. Wê rojê hukimranî bes a Xwedê ye. Ew di nav wan bawermend û kafiran de hukum dide, herçî ewên ku wan bawerî anîne û karên qenc kirine, ew di nav behiştên xwedî nîmet de ne, a di nav wan baxçê xwedî nîmet de ne. Lê wellezîne keferû, ewanê ku kafir bûne, We kezzebû bi ayatîna û înkara ayetê me kirina, ayetê me li derewê qelibandina, haşa gotiya vana virr in, ne kelamê Xwedê, ne ayetê Xwedê ne, avana tesaduf ji ber xwe çêbûna. Çi ayetê Xwedê ê di Quranê de bin, çi ayetê Xwedê ê kewnî bin, ê di kaînatê de bin. Wala vana ji ber xwe wilo tesadufen doxayê, xwezayê wa çêkiriya. Feulaîk avana lehum ezabun muhînun, ezabekî ku wa rezîl bike, wa riswa bike, wa pîs û şepeze bike, ji wa re ezabekî wilo heye. Belê. Ji bo ku malikê wê rojê, xwediyê wê rojê Allah e, mulk wê rojê ê Xwedê ye, ê naxwe bi mulkiyeta xwe, bi mezinatiya xwe, bi hakimtiya xwe wê hukum kê. Ê bawermendê ku emelê salih kiribin, ê wa têxê cennetê Xwedî nimet da û ê ku kafir bûne û ayetê me li derewê qelibandine, avana jî ji wan re ezabekî riswaker heye. Herçî ewên ku kafir bûne û bawerî bi ayetên me neanîne, ha ji bo wan ezabekî riswaker û dijwar heye. Ezabekî ku wan riswa bike, wan rezîl bike. Û dijwar ji wan re heye. Wellezîne hacerû ew bawermendê ku hicret kirina fî sebîlillahî di riya Xwedê de yanî ji bo Xwedê ji bo ku dînê Xwedê li ser wê erdê bikine hakim î'lay kelîmetullah yanî Dînê Xwedê bilind bikin, bikine hakim, îtaiya Xwedê bêhtir karibin bikin, ji ber wê yekê terka war û welatê xwe kiribin, hicret kiribin. Û sima pey re ji bo Xwedê di riya Xwedê de qutîlû, hatibine kuştin, ew matû yan jî miribin, hawanê wilo, leyerzuqennehumullahu, wê Xwe Teala muheqeq rizq bide wan, rizqen hesenen, Wê xwe Teala rizqekî xweşik wê bidê wa rizqekî spehî got çi ya? Got cenneta wê xwe Teala cennetê bidê. Hicret kiribin. Yanî hicret çi ye? Weke got Pêxember aleyhissalatu vesselam eshabiyê xwe ji Mekkê ji bin zulma muşrikê Mekkê reviyan li wê derê nikarîbûn dînê xwe bi rehetî bimeşênin bi dizî di nwala de di çola de Bi dizî li mêj dikirin û Quran ji hev re dixwendin û yê ku wa dihesiyan jî îşkence û tadeke mezin wa dikirin. Zabûyî dî xwe Teala ku hîcret bikin hene Medîneyê mezin a. Wextê ku hîcret kirin terka warê xwe, welatê xwe, xaniyê xwe, mal û milkê xwe bê çi bûn, dev ji aqrebayê xwe, mirovê xwe, pismamê xwe qeriyan û ji bo riza Xwedê, ji bo ku dînê Xwedê karibin bikine hakim, terka welatê xwe kirin û çûne welatekî xerîb navbera Mekkê û Medînê 500 kîlometre ye. Û bi şertê wî wextî ne got bê wela bi erebê qilîmalî, bi gemiya, bi tireyna, bi teyarê, bi otopêzê qilîmalî, bi texsiyê qilîmalî çûne, bi peyatî ji Mekkê çûne Medînê. Terka her tiştî kirine, war û welatê xwe, mal û milkê xwe terka hemiya kirine, dev ji wa qeriyane û ji bo rizaa Xwedê 500 kîlometre peyatî meşiyane çûne Medînê. Yanî hîcret ne wilo tiştekî sivik e di Îslamê de. Wellezîne hacerû awanê ku hîcret kiribin fî sebîlillahî di riya Xwedê de û sima pey re qutîlû ji bo wî ku dînê Xwedê Teala bikine hakim hatibine kuştin ew matû yan jî miribin havanê wilo leyerzuqennehumullahu rizqen hesenen wê Xwedê Teala rizqekî xweşik bidê wa Ve innallahe lehuwa xeyrur raziqîn. Ji xwe Xwedê Teala qencê raziqîna ye. Ê ku riziq didê qencê wa Xweda ye. Yanî ji Xweda çêtir ku riziq bidê tune ye. Ewên ku wan di riya Xwedê de hicret kirina, piştre jî hatine kuştin yan jî di koçberiya xwe de mirina, Bêguman Xwedê dê li bihiştê, li cennetê rizqekî spehî bidê wan û bêguman Xwedê her ew a. Çêtirînê rizqdaran, çêtirînê ê ku rizq bidê Xuda ye. Leyudxilennehum wê Xwe Teala wan têxê mudxelen ciyekî ku yerzewnehu jê qayîl û razî bin. Wê Xwe Teala wa têxê ciyekî wilo da. Ve innallahe lealîmun helîmun muheqeq Xwe Teala î zanayê bi her tiştî ya, zanayê bi niyeta wa ya û helîmun bêhna wî ye ferah a yanî ceza û ezab nadê wa. Erê, got ew dera qenc ku dera? Wî ciyê qencê got wê jê razî bin got cennet e. Û Xwe Teala bi wê niyeta wan jî zanê kî ji bo Xwedê hîcret kiribê û kî ne ji bo Xwedê hîcret kiribê, kê ji bo Xwedê cîhad kiribê û hatibê kuştin û herb kiribê û kî ne ji bo Xwedê bê Xwe Teala bi niyeta zanê elîm in. Ma Pêxember aleyhîsselatu wesselam nabêje wê wextê ku hîcret kirin Yekê eshabî dilê wî tune bû ku hîcret bike, lê belê pîrekek xwestibû ku wê pê re bizewicê. Êdî pîrekê ji bo riza Xwedê hîcret kir. Pîrekê jî ji zilam re got ku wela va ez hîcret dikim, ez diçim. Heke tu bixwazî bi min re bizewicê, wela va ez diçim. Tu bixwazî bizewicê gere tu jî werî Medînê, em ê li Medînê bi hev re bizewicin. Rabûyî de ew zilam jî ne ji bo riza Xwedê, ne ji bo Xwedê Teala hîcret kir, ji bo ku li wê li Medînê bi wê pîrekê re bizewicê. Îdî Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî got, Her emel gorî nê, innemel e'malu binniyatî. Hemû emel wek niyeta xwe ne. Femen kanet hicretu ilallahi we rasûlî kesê ku hicreta wî ji bo wî Xwedê û Resûlê wî bê, wê Xwedê û Resûl fehicretuhu ilallahi we rasûlî hicreta wî bal Xwedê û Resûl be wê Xwedê û Resûl jê qebûl kir. Wemen kanet hicretuhu lidunya kesê ku hicreta wî ji bo dinyayê bê yusîbuha ew ê bigihê dinya xwe. Ji bo dinyayê hicret kiriya, ji bo menfîeteke dunyewî hicret kiriya wê bigihê wê dinya xwe. Ew ê miratin yan ji bo pîrekekê hicret kiribe yenkîhuha yê wê pîrekê li xwe mehr bike. Naxwe fehicretuhu îla ma hacere îleyh kê ji bo çi hicret kiribe hicreta wî wê bigihê heqê xwe ji bo wî tiştî. Aydê xwe Teala zanayê bi niyeta ye û Helîmun bêhna Xwedê ferah e yanî ezab nadê wa. Zalîke ev tiştê ku me gotin ev tiştê bihûrî bûlûn e rast e. Wa men aqaba kesê ku heyfa xwe bistênê Bîmislî bû weke ma wî tiştê ku uqîbe bîhî, zulm û tadayî lê hatiye kirin. Yanî li yekê zulm û tada hatiye kirin. Ew yek jî bezê heyfa xwe stênim. Bê çawa filan kes zulm li min kiriya, ez jî ez ê wilo heyfa xwe lê hilênim. Heyfa xwe hiland heqî wî heye. Lê tayra summa buxiye aleyhî êdî zulm careke din ê li wî însanî werê kirin. Bê te çima heyfa xwe hilandiye û êdî zulmeke mezin û tadayî lê werê kirin, ha vanê wilo leyensurennehu'llahu muheqqeq wê Xwe Teala alîkariya wî bike. Yanî ji vê ayetê jî bi me tê fehmkirin ku însan tade û zulm lê hatibê kirin, heqî wî hatibê xwarin, karê heyfa xwe hilênê. Karê bi qasî ku heqî wî hatê xwarin ew jî heqê xwe ji wî însanê zalim bistênê. Heyfa xwe stand wî dî tade lê werê kirin wê Xwe Teala alîkariya wî wê Xwe Teala alîkariya wî bike. Lê belê ew însanê di ayeteke din ê de dibêje, Welemen sebere we xefere ê ku sebir bike li ser wê tehde û zulmayiyê û hevalê xwe, birayê xwe yê misliman efû bike, inne zalike lemin ezmil umûr dibe ev ya ji îşekî, karekî mezin a, xêra wî zehf mezin a. Di ayeteke din de dibêje, Weleîn sebertum eger ku hûn sebir bikin lehuwe xeyrun lissabirîn ji sabirkêşa re daha çêtir sûretê Nehl Ayeta 126 a û ya dinê jî a sûretê Şûra ayeta 43 a. Welemen sebera ê ku sebir bike we xefere inne zalike le min ezmil umûr. Ev ya tiştekî mezin e. Wê Xwe Teala alîkariya wî bike. Xwedê dê wan bixe cihekî ku wan memnûn bihêlê û bêguman Xwedê her zana ya û bêhnfireh a. Rewş ev a, çi kesê ku zilm lê hatibê kirin, Xwedê destûr daya ku bi qasî zilma lê hatî kirin tola xwe vekê, yanî heyfa xwe hilênê. Piştî vê, yanî piştî ku heyfa xwe stand, dîsa ku êrîş û zilm lê were kirin, muheqeq Xwedê dê alîkariya wî bike û bêguman Xwedê bexşende ya û gunehjêbir a. Naxwe vî heyfa xwe stand jî gereke zêde ji hed derbas neke. Yanî heger heyfa xwe hilênê jî lazim e ji hed derbas neke. Yanî yekî hatiye cama wî şikand. Heqê cama wî çiqas e? Bila wî jî herê camekê heqê cama xwe jê bistêne. Da da neda bila bi hawayekî dî jê bistêne. Yanî na wala wî cama min şikand ez jî ez ê herim cama wî bişkênim, tekerê ereba wî teqênim û ez ê zirareke dî ez ê bidimê de tune ye. Lê di hedîsê dibêje la zarara we la zîrara. Em zerarê nadine yekî û ku yekî jî zerar dabê me em wê zerarê bi zerarê heyfê nastênin. Yanî cama te şikand, tekelê ereba te teqand, heqê tekel çi ye? Here heqê tekelê xwe jê bistêne. Cama te şikand, heqê camê çiqas e? Here heqê cama xwe jê bistêne. Telefona te li erdê da, telefona te şikand. Ya heqê telefonê çiqas e? Here heqê telefona xwe jê bistêne. Nedê te bi zorê jê bistêne. Bi zorê nadê jê bidize. Tu karibê heqê telefona xwe jê bidizê bidize. Bi dizî jî mabê. Ne guneh e. Haydî piştî ku te dizî wî dî wenê zulmê li te bike wê Xwe Teala alîkariya te bike. İnne Allahe le'efûun Xwe Teala yefûkar e û xefûr e. Yani gunhê bawermend efû dike û Xwe Teala xefûr e li ser hemî gunhê wan. Zanî ke sebebê wê çi ye? Wê Xwe Teala alîkariya wê bike. Bi sebeb ku bi enne Allahe yûlicul leyle fin-neharî. Xwedê Teala şevê têxê bi royê de. Yanî hinekî jî şevê bi ser bi royê ve zêde dike. Şev kin dibin, nehar bi ro dirêj dibin. We yûlicun nehara, neharê jî têxê fi-leylî şevê de. Îdî nehar îdî bi ro kêm dibe, şev dirêj dibin. Yanî hinekî ji wextê wa derbasî ya dû dike. Inne we enne Allahe semî'un basîrun. Xwe Teala dua û gaziyê bawermenda dibihîzê û basîrun û Xwe Teala wan dibînê. Destê te ne ser mîkrofonê be. Ava ku me gotî rast e. Bi sedema ku Xwedê şevê dixe ser rojê û rojê jî dixe ser şevê. Bêguman Xwedê bihîzer e û bîner e. Hem dibihîzê û hem dibînê. Zalîke sebebê vê ya çima Xwedê Teala alîkariya wî dike? Alîkariya vî mezlûmî dike? Bi enne Allah huwel heq. Ji bo ku navekî Xwedê heq e. Xweda heq e. Navekî ji wan otone navê Xwedê ê spehî, navekî ji wan nava El Heq. Yanî Xweda heq e. Heqiyê bi heq dike. Rast e. Heqiyê bi cî dike. Bi en Allah huwel heq Xweda heq e. Gelek mana li El Heq dikevin. Yanî Xweda Teala heq e, rast e, heye. Yan jî maneke wê dî yanî Xweda Teala heqiyê bi heq dike. Ê heqê wî ye. Evî însanî zulm û tehde lê hatiye kirin. Wê Xwe Teala heyfa wî hilêne, wê alîkariya wî bike, wê bike ku bike ku bigihîje heqê xwe. Wa enne ma yed'ûne avan îlahê batilê ku gazî wa dikin min dûnî ji xeynî Xwedê van pût û seneme huwel batil Xweda î heq e. Xwedê Teala heq e rast e heye lê van îlahê dinê ji xeynî Xwedê ku gazî wan dikin û îbadet ji wan re dikin evane huwel batîn û Ew çi ne? Ew batil in, yanî pûç in. Wa enne Allahe huwel eliyyul kebîr. Xwedê Teala î bilind e, î mezin e, qeweta wî ser her tiştî dikeve û el kebîr ew ê ku mezin e, yanî ji xeynî wî her tişt î piçûk e. Eva ku me gotî rast e. Bi sedema ku bi rastî jî Xuda. Ew her heq bi xwe ye. Ew ên ku ji bilî Xwedê perestina wan dikin ew tev pûç û batil in û bêguman yê Elî û yê Kebîr her Xwedê ya Elî ew ê ku bi ser her kesî dikeve, bi ser her tiştî dikeve, bilind e, mezin e, qeweta wî bi ser her tiştî dikeve û El Kebîr û meztirê ji her kesî ye. Elem tera, ma qey tu nabînî ku enne Allaha muheqeq Xwe Teala enzele mine semaî maen, Xwe Teala ji asîmana çi şiyandiye? Av şiyandiye, baran şiyandiye. Piştra bi şiyan piştî şiyandina wê baranê, wê avê, fetusbihul ardu muxzarreten, ser wê erdê ji giya û şînayiyê şîn dibe, kesk dibe. Şînayî dikeve ser wê erdê bi xêra wê baranê. Înnallaha latîfun Xwedê Teala ji îbadê xwe re î latîf e yanî rehm û şefqeta wî heye û xebîrun û bi hemî tiştî dizanê. Latîf gelek ew jî ji wan wotone navê Xwedê Teala ew jî navek e. Latîf gelek mane lê dikevin. Bi rastî Xuda xwediyê qencî û kerema fereh e û zanayê bi her tiştî ye. Erê. Latîf yanî Xwe Teala merhemet û şefqeta wî heye, rehm û bereketa wî fereh e. Em maneke wê yan jî Latîf bi mana ew Xwedayê ku zanayê zanayiya wî digihêje her tiştî. Yanî hûr û gir. Tiştê bi hûr û gir bi hemû tiştî dizanê. Yan jî mana Latîf ew Xwedayê ku hinek tiştên ecêb bi dizîka û bêxebera beşer amade dike. Û paşî sebebê wan jî diaferînê û wa derdixê rastê. Guhê ji haya tu kesî jê nîne. Yanî Xwe Teala tişna çêdikê û heja xelkê jî jê nîne. Weke niha Xwe Teala bavê me Îbrahîm pêxember qencîkî gelekî mezin pê kir, wî gerande serok û bavê manewî ji bo hemî cîhana Îslamê. Ha. Û gelek tiştê din jî. Ma tu nizanî ku Xwedê ji ewran av daxistiya û bi wê avê erd kesk û hêşîn bûya. Bêguman Xwedê hûrbîn e û agahdar e. Yanî tiştê hûr û gir dizanê û agahdar e. Xebera wî bi hemû tiştê heye ku însan çi dike xebera wî pê heye. Lew ji Xwedê re ma fis semawatî û ma fil ardî tiştê di erd û asîmana de hemî milkê Xwedê ne. Wa innallahe lehuwel ganiyyul hemîd Xwe Teala zengîn e yanî îhtiyacîya wî bi kesî tune ye û el hemîd pesnî wî tê dayîn yan jî hemîd ew jî ji wan wotone navê Xwedê naveke yanî pesnê ewliyayê xwe û qencê xwe û ebdê xwe yê salih qenc pesnê wa didê yan jî pesnê wî bi xwe tê dayîn. Çi tiştên li erd û asîmanan hene tev yên Xwedê ne. Bêguman Allah teqez ew dewlemend e, îhtiyacîya wî bi ti kesî tune ye û hêjayê pesindayînê ye. Yanî hêja ye ku ew pesnê wî werê dayin. Em nabêjin serê sûretê Fatihê de Elhemdulîllahî Rabbil Alemîn. Çiqa hemd û pesnê ku hene lillahî Rabbil Alemîn ji wî Allahê ku Rebbê alemê re bin. Yanî heq e ku pesn ê wî were dayin, pesn ê wî bin. Bila kes pesnê xwe nede. Bila kes pesnê zanebûna xwe, qeweta xwe, mal û milkê xwe û dîploma xwe û rutba xwe, qoltixê xwe, serweta xwe, meqamê xwe. Bila kes pesnê wan nede. Pesn ê Xuda ye. Yanî. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji vî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.